Silavê var baş hevan nûçe me amedekirine di derbarê Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê de dixwazim ji we re pêşkêş bikim em hema biçin Hewlêrê li wê derê teqînekî çêbû ka di teqînê de rewş çiyan a derengiya şeva borî bû li navçeya Xelîfanê ya Hewlêrê bi du dronan dîsa êrişê kargehekê helberîna Xelûzeyê hate kirin. Xwediyê kargehê beyan kir ku kargeha wan bi temamî bi ser hevda rûxiya zerarekê mezin ya madî gihîştiye wan êriş li gundê Rimawêjê yê li geliyê Melekanê ya navçeya Xelîfanê pêkatiye ku ev der girêda îdareya serbixwe ya Soranê ye. Xwediyê kargehê beyan kir ku derengiya şeva borî kargeha wan bi du dronan hedef hatiye girtin li zerarên mezin ên madî çêbûne hemû kargeh dibe tamamen hilweşiya ye bixasî $6,000 zerar heye heta niha. Di derbarê kiryarên vê êrişê de yani kesê ku êriş kiriye agahiyekê zelal tune ye. Anha lêkolîn didome hevan em diçin hesekî li wê derê jî teqînek heye li dikaneke Taxa Ezîzî ya bajarê Hesekê teqînekî çêbû di encamê de 6 kesan jiyana xwe ji dest daye. Ev dîmen jî hene dixwazim hema nîşanê me bidim. Ev dîmenên li Hesekê ne nû hat ajansa Anhayê parvekiriye. Dîmenê teqînê hene. Awsa didome evan da binêrin. Ev jî li dikaneke li kulana El Xezel a Taxa Ezîzî li bajarê Hesekê ev teqîn çêbiye. Di encama teqînê de 6 kesan jiyana xwe ji dest daye. Di nava wan de zarok jî hene. Kesekî jî birîndar e li wê derê. Hêzên ewlehiya hundirîn çûne ciyê bûyerê. Di derbarê sedemên teqînê de heta niha tu agahiyekê zelal tune ye lêkolîn didome. Wekî din hevanno anha em derbasî Îranê dibin. Donald Trump Hindistan dibêje di derbarê şer de li ser navê Îranê de axife. Îran radibe dibêje Donald Trump li ser navê me neaxife. Me dewa agirbesekî nekiriye ma Donald Trump ji ku derê derdixe. Ev îdayên vala. Berdevkê Wezîreta Karê Derveyî ya Îranê İsmail Beqayî îdayên Serokê Amerîkayê Donald Trump yên di derbarê daxwaza agirbestê ya Îranê de red kirin. Yani dibêje tu rastiya van gotinan tune me wekî dewleta Îranê tu car daxwaz li Amerîkayê nekiriye ku agirbestekî em nava xwe de îlan bikin. Derdekî me agirbestê tune ye. Li gorî medyaya Îranê İsmail Beqayî ji televizyona El Cezîrê re axifiye îdayên Serokê Amerîkayê Donald Trump nirxandin. Trump çi gotibû? Gotibû serokkomarê nû yê rejima Îranê ji min agirbest xwestiye. Baqayî bertek nîşanê vê daxuyaniyê de beyan kir ku ev yek dûrî rastiye ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe medya civakî beyan kiribû ku serokkomarê nû yê rejima Îranê li gorî yên beriyan ha gelekî kêmtir radîkal e, gelekî zîrektir e jî ji Amerîkayê agirbest xwestiye. Trump şertek jî danîbû gotibû dema ku têngava Hormuzê bawekî ewle vekirî azad ji derbasbûnan re were vêkirin ew ê vê daxwaza agirbestê binirxînin. Yani hem li ser navê Îranê daxife û hem jî bixwe bersiva xwe dide. Ev jî karakterê Donald Trump e. Anha astiya şer gelekî bilind biye. Hêdî problemên enerjî li rojata navîn gelekî zêde dibin. Donald Trump ne tenê li hember Amerîkayê li hember NATOyê jî şûrê xwe kişandiye. Çewa yani dibêje em ê ji NATOyê derkevin. NATO êdî bêkêr e. Derdê me ji derdê me re nabe derman NATO. Hêdî zextê li Ewropiyan jî dike. Endamên din yên NATOyê. Lê berdevka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê bersiv daye Donald Trump çi dibêje Anita Hipperê li ser daxuyaniyê Serokê Amerîkayê Donald Trump yên ku gotibû ew ciddî li ser derketina ji NATOyê difikire beyan kir ku ew girêdayî peymana Transatlantikê ne. Yani em dernakevin ji NATOyê. NATO hêjî bi kêrîmetê dibêje Yekîtiya Ewropayê.
Berdevka Komisyona Yekîtiya Avrupayê anîta hîperê di civîna çapemeniya rojane de li ser daxuyaniyên Donald Trump got ewlehî bi tena serê xwe nabe. Bi hevkariya nava dewletan ewlehî mümkün e. Em bi hev re her tim bihêztir. Ancak em bi hev re bin em dikarin bihêz bibin. Ji bo vê yekê jî NATO hê jî xwedî giringiyekê sereke ji bo me welatên Avrupayê. Serokê Amerîkayê Donald Trump di hevpeyvîneke xwe ya bi rojnameya di Telegrafê de ya Brîtanya re gotibû, min her tim dizanibû ku ev NATO pilingên ji kaxizin. Ji vê naberê de dibêje Putin jî rastiya NATOyê dizane. Ji aliyek ve Donald Trump dikeve nava sûça wî jê tune ye. Çima ji ber ku NATO dijberê Rûsyayê ye. Yani li hemberî Yekîtiya Sovyetan ava bibû, aniha peyam dide Putin dibêje ew NATOye ku tu ji xwe re weke dijber dibînî pilingên ji kaxiz e. Yani fasafîs e, vikû vala ye. Em jê derkevin tiştekî wî namîne tu dikarî lêxî. Duê manê de dibêjin sûç e. Normal dikeve nava karê sîxuriyê. Di derbarê NATOyê de agahî dide Putin. Rewşekî bi vî şeklî heye. Niha hevano Rojhilatê Kurdistanê di derbarê YPJ de hin agahî hene ez bara parve dikim niha merak nekin. Ez zanim hûn li bendê ne. Ez li peyamê we binêrim ka deng heye, her tişt heye, tekûz e, her tişt li şûna xwe ye. Ya ege NATO bela bibe yorumca dibêje ev ji bo Kurdan encamekî gelekî baş e. Derdê me ne bi NATOya re ye. NATO bela bibe jî dewleta Tirkiye bi tena serê xwe jî dikare me têk bibe. Beriya niha wextê ku şer hebû yorumca, beriya niha wextê ku şerê Tirk û Kurdan hebû, ew tişta tu dibêjî derbas dibû rast e. Ama aniha Kurdan şerê xwe li hember dewleta Tirk bi temamî daye sekandin. Êdî mesele ji çekdarî derketiye, mesele ji NATOyê derketiye. Dewleta Tirkiye aniha ji aliyê eskerî ve bihêz be jî, qûweta wî tune be jî êdî bi kêrê me nayê. Ancak ji aliyê siyasî ve divê em bihêz bibin, em bikaribin heqê xwe bi dest bixin. Eger ji aliyê siyasî ve em nikaribin, aliyê qanûnî ve em nikaribin heqê xwe bi dest bixin di çarçova sînorên Tirkiyeyê, NATO here were mana wî tune ye. Mala te ava, gelek spas dikim. Textê wan. Her hebî. Erê wele, kanalê mezin bikin hevanna. Tu jî mafdarî. Pêdiviya me jî pê heye, pêdiviya milletê Kurd jî bi vê kanalê heye. Kanalên ne tenê a min, kanalên wekî ême. Yani em mecbûrin xwedî li hev derbikevin, wekî din kesekî me tune ye. Ji ber vê yekî NATO hebe tune be êdî ji bo me mana wî tune ye hevanno. Me şerê xwe li hember dewleta Tirkiye da rawestandin şerê çekdarî, êdî şerê bi destxistina mafan, şerê siyasî, mücadeleya siyasî êdî çê dibe, çê nabe ji Ewropê ve ew êdî mijarekî din e. Em ê ji qas bi ser bikevin, hêza me ya tehdîtê ya li hember dewleta Tirkiye wê kîjan aliyan da be, ev hemî li pêşiya me mesele ne, problemin li ser masê ne êdî hûn hal bikin. Nesla nû ancak dikare hal bike. Me weke nesla mirovên salên heştê not 2000 me nekarî em hal bikin. Me problema xwe ya 100 salî ji were hîşt. Ey gencino, ez zanim tenêviya bêjim di van demên dawiyê de hejmara gencên ku li me temaşe dikin pir zêde bûye, pir kêfxweş mala we he ava gencino. Êdî hûn kîjan cure azadiyê dixwazin ji xwe re hilbijêrin. Yani me 5 salê xwe di nava vî şerî de derbas kir. 5 sal. Yani salên sala ji heftê û pênca vir ve bigire nesla me yani ê qirneya me di nava vî şerî de mezin bû. Darbeyên eskerî, êriş, wendakirina hevalan, wendakirina xizm û eqrebayan, şehadet, travma, avêtina ser malê, şikandina gurûrê, erdê ve kişandina cenazeyan, tehdîta dewleta Tirkiye, şewtandina gundan, koçberî, sürgün, hepis. Yani ev 15 sale xwişka min diçe zîndanê û tê. Hema her hefte. Çûna hatina zîndanê bîye îşkence. Diçe kurê xwe dibîne.
10 سال din jî wê derbas be. Dewleta Tirkiye insanê me bernade. Dawa Kurd, Kurdistan ji çarçoveya suç dernakeve. Ancak tu poşmaniya xwe beyan bikî tu dikarî li Tirkiye bijî. Wekî din heta ku tu bibêjî Kurd milletekî ye, heta ku tu bibêjî Kurd netewekî ye, dewleta Tirkiye mafê jiyanê nadete li derve. Mafê sêyehetê nadete. Ancak ciyê te zîndan e eger wisa be. Hevan em didomînin li Rojatê Kurdistanê heta niha 600 avahî bi temamî hilweşiyane ji ber şer. Di 33 rojên şer de li Rojatê Kurdistanê zerar gihîştiye 40,301 xanî û dukanan. Li wê hejmarê 599 xanî û dukanan ên li her 5 bajaran bi temamî rûxiyane. Yani 40,000 derdora 40,000 avahî zarar dîtine ji wan 600 xanî temamî hilweşiyane. Ev tenê li Herêma Kurdistanê ye. Li gorî agahiyan di nava 33 rojên şer de li Kîrmanşanê herî zêde bajarê ku zarar dîtiye Kîrmanşane ji ber êrişên Amerîka İsraîlê zarar gihîştiye 13,267 xanî û dukanan ji wê hejmarê 81 xanî bi temamî hilweşiyane. Derbarê zerarên parêzgeha Sinê de jî 8407 xaniyan û 135 xanî bi temamî rûxiyane. Li Îlamê zarar gihîştiye 6991 xanî û dukanan. 187 xanî bi temamî hilweşiyane. Zerarên li Urmiye Loristanê jî hene. Li Urmiye Rewşçiyê zarar gihîştiye 5000 yani 6000 xanî. Baş e 6000 xanî zarar dîtiye ji wan 84 xanî bi temamî hilweşiyane. Li Loristanê jî di nava wan de 33 erê 4500 xanî dukan zarar dîtine ji wan 121 xanî bi temamî hilweşiyane. Heta niha di derbarê hejmara mirî û birîndaran de li van 5 bajarên Kurdistanê agahiyeke zelal bi dest neketiye. Niha dîsa ez mecbûrim cihî bidim Tayyip Erdoğan. Yani hevan no niha ji ber ku entegrasyon demokratîk e, entegrasyona demokratîk pêvajo jî li ser bingeha demokrasî çêbiye, demokrasî jî bi temamî xwe dispêre gel. Heta ku millet erê neke pêvajo pêş nakeve, heta ku millet erê neke entegrasyon çê nabe. Yani hûn ne mecbûrin. Yani raya we dengê we mühîm e. Ji ber vê yekê Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan nikare bibe serokkomarê we heta ku hûn bi reza dilê xwe qebûl nekin. Hûn entegrasyon qebûl nekin, qebûl nabe. Hûn Tayyip Erdoğan red bikin, hûn dikarin red bikin. Tamamen demokrasiye, azadiya fikr û raman e. Yani azadiya xwe îfadekirinê esas e di vê pêvajoyê de. Aniha ev pêvajoya Tirkiye bê terör ku Tirkiye wisa dibêje, ku em jî dibêjin pêvajoya aştiyê û demokrasiyê, li ser esasê azadiya xwe îfadekirinê pir mühîm e. Li ku dibe bila bibe xwe îfade bikin. Fikrê xwe bînin ziman, bê heqaret. Vaya heqê we ye. Rêvevirên vê pêvajoyê xwedane ser wê stûnê. Stûna esasî azadiya fikr û raman e. Yani beyankirina baş e. Ya din jî radîkal demokrasî ye. Heta da wî hûn helwesta xwe bi xwe diyar dikin. Vaya demokrasî ye. Helwest yani tavrê xwe tu beyan dikî. Ev jî esasekî din yê pêvajoyê. Li ser her du stûnan awa bîye. Ev nebin nabe. Ew jî hûn dikarin bi xwe pêk bînin. Yani kesekî nikare pêşî li we bigire, kesekî nikare heqaret li we bike çünkü hûn di derbarê pêşa roja xwe de qirarê digirin. Em didomînin hevan. Ez fotoğrafê wî nayînim ser ekranê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan şiyarî da got metirsiya şarekî heremî heye. Beyan kir ku berpirsyarê serekeyî vî şarê jî İsraîl e. Tayyip Erdoğan di civîna koma partiya xwe de axivî. Di rojeva Erdoğan da şerê Amerîka İsraîlê yê li dijî Îranê hebû. Erdoğan got derdora me biye xeleka ji agir. Di vê demê de em ji hemû nîqaşên siyasî dûr mane. Bêdengiya me ne ji ber qebûlkirina bêedebiyan e. Ev ji edeba me tê. Gotinekî klasîkê Tirkan e. Yani zırnık edeba van insanan tuneye. Tamamen iftira li xwe dikin.
Edeb çi ye? Edeb estetik e, xweşikbûn e. Edeb heya ye, şermkirin e. Edeb medeniyet e. Edeb ji erebî tê. Edebiyat jî ji wê derê tê. Yani ilmê edeb e. Di axaftina van însanan de edeb tune, edebiyat tune, estetik tune, xweşikbûn tune. Tamamen xwîn dibare ji devê wan, ji destê wan, ji qirêjiya wan. Nekevin nava meselê, hûn van mirovan nas dikin. Ev mirov wextê tên behsa edeb û edebiyatê dikin, divê mirov dersa wan bide. Heta do jî gef li Kurdan xwar. Divê em ê dawiya we bikin wekê ya Sûriye. Dibêje karê me sereke ew e ku welatê me vê demê bê qeza, bê bela ji vî şerê derbas be yani. Em bi biryarin ku Tirkiye ji vî agirê dûr bixin, mixabin êrişên bersivdanê yên ku li dijî enerjî ve guhestin binesaziya sivîl vê îhtîmalê zêdetir dikin. Metirsiya şerekî heremî heye, berpirsyarê pîleya yekemîn ya vî şerê İsraîl e. Her rûdaneke ku bi vekirina eniyên nû bibe sedema berdewamiya şer, wê xizmeta stratejiya xwînî ya İsraîlê bike, wê zirarê bide herema me hemiyan. Divê nejbîrkirin ku her dilop xwîna ku di şer de tê rijandin wê bibe ava jiyanê ji bo dirêjkirina jiyana siyasî ya Netanyahu. Bila ji bo xwe jî eyn tiştî bibêje, rijandina xwîna li Kurdistanê emrê wî 25 sala dirêj kir. 24 sal li ser hukm e Tayyip Erdogan. 24 sal e. Hevan no YPJ çima çû Şamê? Yani derdê YPJ çi ye? Divê demê de ku li Rojavayê Kurdistanê xwendin sekîn ye, perwerde sekîn ye. Dibistanên me weke kampên penaberan, kampên koçberan tê bikaranîn. Divê demê de ku xasî hezar însanê me dîl esîr di destê Şamê dane, di destê wan çeteyan dane. Divê demê de ku li Rojava av tune însan vexwin. Nikarin xwe bigînin ava paxiş. Divê demê de ku ew qas bi tonan pirsgirêkê me li Rojavayê Kurdistanê heye, YPJ çima diçe Şamê ji bo daxilê nava artêşê bibe. Gelo xizmeta ji bo millet tenê artêş e? Yani ji aliyê çekdarî ve bi şer, bi tevlîbûna nava artêşa Sûrî em karibin ji derdê xwe re derman bibînin. Ez bar nakim. Me dît ku bi şer ev îş nabe. Rê û rêbazekî din lazim e. Ji bo serkeftinê tiştekî din lazim e. Ew tişt li cem me heye tune nizanim. Ama ez zanim ne şer e. Hele mirov kevlî wan çeteyan bibe qet ne çareserî ye. Derdê me ku em tevlî artêşa Sûriyê bin divê tune be. Yani ez red dikim e. Temamî red dikim. Hele YPJ jina Kurd a leheng, jina Kurd ku li dünyayê deng vedaye, eger biçe li keleka wan çeteyan bikeve Hezrolê û nava artêşa wan di nava pergala wan de cih bigire, girêdayî wan be veya nexweşe ji bo Kurdan. Nizanim yani ez wisa dibînim va fikrê min e me pir dixwast îqna bim wekî hêzeke serbixwe a Rojavayê Kurdistanê heta ku Rojavayê Kurdistanê nebe welatê milletê Rojavayê Kurdistanê a Sûrî Sûd yani Kurd dibin, Ereb dibin ne mesele. Heta ku wê derê nebe xweser, tevlîbûna YPJya nava artêşê pir mana xwe tune ye. Na. Çunki ev însanên me însanên hêjan e. Yani jinên di nava YPJ de însanên bi qîmet in. Xwe îspat kirine di şerê li hember Daişê de. Ji ber vê ciyê wan ne artêşa Sûriyeyê ye. Ez wisa dibînim. Fikrê min e tabî. Fikrê we jî mereq dikim. Hûn jî dikare binivîsînin. Hûn bibêjin na jina Kurd dikare di nava artêşa Sûriyê de li keleka wan çeteyan cih bigire. Ji ber ku mirov bûn endamê artêşekî mirov dibe xwedî eynî armancê jî. Artêş wextê emir da te tu li hember filan hêzî şer bikî dibî tu bikevî nava şer. Tu nikarî îstîfa jî bikî. Şandeyeke bilind ya yekîneyên parastina jinê YPJ ji bo dîtina rayedarên hikûmeta Sûriyê çû Şamê di çarçoveya peymana 29 çile 2026 di navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Sûriyê de
îro heyeteke bilind ji fermandariya YPJ gihîşte paytexta Sûriye Şamê şandeye YPJ bi Wezîrê Parastinê ê hikûmeta Demkiya Sûriye re hevdîtinekê pêkanî li gorî agahiyên ku çavkaniyên ku şandeya YPJ dane ajansa Anhayê mijara serekiya ya hevdîtinan elbet şêweyê tevlîbûna YPJ ya nava artêşê ye. Bi kîjan awayî tevlî be prensîbên wî çav li rêya ku şandeya YPJ derbarê hevdîtina xwe de daxuyaniyekê bide heta vê saetê jî daxuyanî tune ye. Şandeya ji 4 kesan pêkti. Endamên fermandariya YPJ Sozdar Hecî û Rohalat Efrîn, fermandara Katîba Jin a Lîwaya Qamişlo Xalsa Ayet berdevka ragihandina YPJ Rûken Cemal wekî heyet li Şamê bûn. Ez bînim bîra hevala li Rojavayê Kurdistanê beriya ku em weke jin em yani Kurd bi mena Kurd da dibêjim em kevlî artêşa Sûriye bibin beriya vê hin evveliyetê me hene pêşîneyên me hene priyorîte jî ra dibêjin xizmeta ji bo millet mektebê me zarokên me peydakirina avê stoka xwarinê hevdîtinê navnetewî tonkî karê me heye ji bo garantîkirina jiyana rojane ya milletê me. Siyaseta Rojava merû bikeve siyasetê merû bi Şamê re tekilî çêbike baştir e çûna eskeriyê de. Yani aniha berê beriya niha hevanno min qîmetê dida hebûna Qesedê beriya ku ev problem çê bibe mana xwe hebû yani. Rojavayê Kurdistanê heye, rêveberiya Xweser heye, artêşekê wê a bi navê Qesedê heye mühîm e divê were parastin. Ji ber ku hemî sazî û dezgehê din hebûn, perwerdeyî hebû, siyaset hebû, meclis hebû, mesede hebû, her tişt hebû. Ama niha wextê ciyê ku meclis lê tune be, perwerdeyî lê tune be, ciyê ku dezgeh lê tune be, dezgehekî Xweser lê tune be. Hebûna hêzên eskerî pir mana xwe tune ye ji ber ku tu çi dikî bike tu nikarî şer bikî. Li Rojavayê Kurdistanê nemimkün e. Yani bi rêya şer êdî tu nikarî mafê xwe bi dest bixî. Te destkeftiyên xwe ji aliyê çekdarî ve te têk bir. Te ji destê xwe derxist. Veya êdî tu nikarî bi dest bixî. Zehmet e. Ji ber ku ê li hemberê te bûn dewlet. Ancak kengê hevanno binêrin kengê mirov dikare ji nûva hêzeke mezin wekî Qesedê ava bike veya ne girêdayî me ye veya girêdayî atmosfera şer ya rojhilata navî ne. Konjonktûra siyasî ya rojhilata navî. Amerika, İsrail, İran şerê hev dikin, hevûdû dikujin, yek bi ser dikeve, yek têk diçe. Di dawiyê de rewş atmosfer diguhere pêdivî çê dibe ku Kurdistaneke serbixwe ava bibe. Yani pêdivî çê dibe. Veya ji ber rewşa şer çê dibe. Veya ne ku em qirar didinê, em Kurd qirar nadinê. Atmosfera siyasî ya rojhilata navîn wextê ku bibêje ji vî milletê re dewlet lazim e yan jî Amerîka bêje pêdiviya min bi Kurdistanê heye. Ez Kurdistanekî çê dikim, kî tê de dijîna jî xema min ne. Wê demê Kurdistan çê dibe. Ama em ê çawa bi rêva bibin. Tecrüba me heye, tune ye, em ê ser û guhê hev bixwin, em ê ser û guhê hev bişkînin. Em ê hev û du mehkeme bikin, darizînin, em ê azadiya fikr û reman, em ê qedexe bikin. Êdî ez nizanim. Yani em weke millet ji qas xwedî tecrübe ne ez wî nizanim. Ez ne emînim. Yani me xwe îspat nekiriye hevanno. Ne li Başûrê Kurdistanê, ne li Rojava, ne jî li Bakur. Azadiya xwe îfadekirinê tune ye li cem me. Ebeden tune ye. İnsanekî xwe îfade dike, ez behsa wê nakim ha. İnsanekî heqaret dike, berda ye. Ewana got nedine. Ez behsa normal bi rêyên qanûnî, bi rêyên medenî, bi rêyên însanî xwe îfadekirin, weke ku aniha em dikin, ev jî qedexe ye. Ev jî qedexe ye. Li cem me Kurdan. Yani ne ez behsa Rojava û Başûr dikim. Behsa Bakurê Kurdistanê dikim li her derê. Li cem me Kurda dibêjim yani.
em xelkê rexne dikin lê em jî hene yani em jî bi xasî xwe hene yani. Hêza me têra me dike. Quweta me jî digêje me. Em ji xwe re hene, em ji xwe re pir jîhatîne hevan no. Heqeten em jîhatîne. Mesela ana divê demê de ku yê pejê çûye Şamê dixwaze tevlî artêşê bibe. UNICEF saziya Netanyahû bî dibêje ne rast e ya dibe ne rast e ku hûn mekteban wekê cî kampan bikarbînin. Hûn koçberan li wê derê bi cî bikin, hûn zarokan ji perwerdeyê bêpar bihêlin. Ne rast e dibêje ya. Mesela me dixwest yê pejê bi van meselelara re eleqedar be. Bikaranîna dibistanan ji bo koçberan siberoja zarokan tehdît dike. Rast e, rast e. Rêxistina zarokan ya Netanyahû bî UNICEF diyar kir ku zarokên li Hesekê li Rojavayê Kurdistanê yani ajansa me nivîsiye Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bakur Rojhilatê Sûriyê nema ya navê wê derê Rojavayê Kurdistanê ya arkadaş ya. Yani wê tim Rojavayê Kurdistanê be ew der. Rêxistina zarokan ya Netanyahû bî beyan kir ku zarokên li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê di rewşên zehmet de ne pêdiviya wan bi hewcedariyên mirovî ê mezin hene. UNICEFê anî ziman ku zivistana îsal pir dijwar bû li herêmên berf û lehî çêbûn. Zehmetiyên mezin kişandin malbatên wê derê. Rêxistina UNICEFê da zanîn ku bikaranîna van mekteban, bikaranîna dibistanan weke navendên demikî yê bicihkirina koçberan dibe vaya xirab e. Ji bo siberoja zarokan pir zerar e. Bandorekî rast li perwerdeyiya zarokan dike. Zarokan tehdît dike ev rewş. Xeterî ye. Ya. Me dixwest ev mesele hal be acilen perwerdehiya Rojavayê Kurdistanê divê çê bibe hevan. Perwerdeyî jî bi Kurdî be, müfredat bi Kurdî be, her tişt bi Kurdî be. Aniha perwerdeyî sekiniye li Rojava. Cî ku perwerdeyiya Kurdî tune be hevan nekevin pê tiştekî din. Aniha Waliya Hesekê şandeyekî ji Wezareta Enerjî û endamên Komîteya Entegrasyonê ya Wezareta Çandiniyê pêşwazî kir rewşa elektrîk û çandiniyê nîqaşkirin di wê derê de. Ev jî hewl didin çareseriyekê peyda bikin ji mesela elektrîkê re. Di çarçoveyê hewldanên başkirina rewşa elektrîkê îro roja çarşemiyê şandeyekî ji Wezareta Enerjiyê serdana Waliya Hesekê kir. Şande ji alîkarê Wezîrê Enerjiyê yê elektrîkê filan kes bêvan kes gelek kes hatin çûn Cem Walî Nûreddîn Ehmed. Baş e? Erdîtinê xwe pêk anîne lê problema elektrîkê re heta niha çareserî nedîtine. Lê wekî din di eynî demê de îro li avahiya Walî li walîtiyê civînekî amedekariya ya Komîteya Entegrasyonê jî hebû. Di wê civînê de jî heta niha encamekî berbiçav derneketiye. Sibê encamekî derbî ya encamekî çawa dikare derbikeve? Yani ez jî ecêb tişta dibêjim ya. Civînekî ji bo elektrîkê çêdibe li Hesekê li Derdorê ji bo ku merû bikaribe ji bendavan enerjiyê kom bike, elektrîkê kom bike wek hev li însanan belav bike bi fiyetekî erzan. Binêrin Donald Trump beyan kir ku hêzên Amerîkayê gelekî bilez ji Îranê derdikevin. Donald Trump teqez kir ku eger pêwîst bike ji bo encamdana lêdanên hûr ew ê vegerin. Ji Reutersê re gotiye dibe ez nikarim demekê diyarkirî ji we re bibêjim lê em ê gelekî bilez ji Îranê derkevin. Trump destnîşan kir ku operasyonê wan ê eskerî gihîştine armanca xwe. Diyar kir ku wan wiha kiriye ku Îran êdî nikaribe çeka nukleerî bikarbîne yan jî biafirîne. Di derbarê siberoja Îranê ya piştî vekişîna hêzên Amerîkayê de jî got hêza wana ji bo vê yekê nemaye. Yani Îran wê nikaribe bibe xwedî hêza nukleerî. Yani divê mümkün e em derkevin, wextê ku em derkevin, em dikarin paşê vegerin û wisa hûrik em li wan bidin. Baş e. Hevan du xatirê we silav rêz ji kerema xwe re bibin abone vê kanalê mezin bikin. Dem baş.